welatparêziya xwe parastin jî zêdetir dikeve ser milê jin de ji ber ku em her tim dibêjin yanî ya ku axa xwe ve herî zêde girêdayî ya ku welatê xwe ve herî zêde girêdayî yek jî jin e ji bona vê asta yê ku pêşengiyê ji vê re bike jî em hevalê vê derê ne yanî em bikaribin rastî ji vê fikrê em tevî belav bikin em ê bikaribin wek jin axa xwe jî bikaribin biparêzin. Vê îradekirî re derbas dibin, ser vê esasê pêwîstî bi zîde nirxandinek heye. Kûrayî ser vê seknandin, dawirandina vê kirin, hîs kirin, jê nefret kirin, jê acizbûyîn, pêwîst e pir zêde dilê me de çêbibe. Eger bi vî awayî em nêzîk nebin, nêzîkatiyê ku pir rêzê wê di şexsê me de çêbibe. Navê hindek tiştan de azadî tê gotin ev tenê ne azadî ye. Me de, kena me de, lêzekirinê me de ya jina Rojhilata Navîn ya jina. Ji bo xwe normal nekin piştî vî demê. Madem kuştin heye, lêdan heye, qatlîam heye. Ji ber vê jî ev polîtîka tenê bi îro re girêdayî nîne ya. Encamnamaya Komxebata Yekîtiya Jinên Ciwan ya Parastina Cewherî di bin dirûşmeya Bi şerê gelê şoreşgerî jinên ciwan xwe diparêze dagirkerî û tundiyê têk dibe. Parastina cewherî, polîtîkaya ewlehî ya civaka exlaqî û polîtîk e. Ger jinek bixwaze nasnameya xwe bi dest bixe, divê li beramberî mêtingerî, desthilatdarî, dagirkerî, destdirêjî, tundî, tecawîz û kuştina jin xwe biparêze, serî hilde. Çawa çawa ku gulek bi striyê xwe xwe diparêze, marek bi jehrê xwe xwe diparêze, divê jin jî bi cewher, fikir, dil, rih, dil û rihê jinê bi îradeya xwe xwe biparêze. Li ser van esasan di vê komxebatê de her her hevalek jinê ciwan yê ku tevlî bûn him bi nêrînê xwe him bi piştniyarê xwe asta parastina cewherî ya jin dan diyarkirin. Li gorî plannameyên derketî wiha ne. Divê ev komxebat li her derî were çêkirin. Di nav civakê de ji her kesî re ev mijar were danîn. Li ser zewaca biçûk perwerde were vekirin. Li ser li ser tacîz, tecawîz û destdirêjî semîner werin dayîn. Li hember dagirkeriyê li hember dagirkeriyê xwe di şerê gelê şoreşgerî de pêşxistin. Bi rêbaza şerê gelê şoreşgerî sîstema bineerd were çêkirin. Divê em ji bo jinên ciwan paymengeh werin vekirin. Di van peymangehan de Di milê çandî û werzişî de werin dayîn. Perwerdeyên girtî û vekirî li ser paristinê li dijî fuhûş, ajandî, tacîz û tecawîz werin dayîn. Perwerdeyê ragihandinê were vekirin. Jinên tev xewreqa li gel hev kom bibin, li ser sîxurtî, fuhûşê nivîs binivîsînin û weke belavok belav bikin. Herêm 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 parastina jinên ciwan werin avakirin. Divê li ser parastina cewherî perwerde bê dîtin. Hemû jinên ciwan xwe perwerde bikin, hem perwerde.